Suretê Alî Îmran ayeta 23 gelî temaşevana wê jî vekin. Hay hay gelî temaşevana ayet zafin. Em nizanim çi bêjin çi nebêjin. Ayet 23. Dîsa Xwe Teala behsa va filih û Yehûdiya ê ku Xwe Teala Tewrat û Încîl dabû wa Xwedê Teala behsa wa dike. Gelî temaşevana. Van filaha va Yehûdiya tişta ku Xwedê di Tewrat û Încîlê de ji wa re gotî biya wê nekirin. Xwedê Teala çi ji wa re gotibû? Gotibû hûn ê îmanê bi pêxemberê min î axir zeman Muhammed hûn ê bênin. Nîşanê wî ev in, ev in, ev in. Lê belê va alimê filah û Yehûdiya çi kirin? Bi wê kîtaba ku Xwedê dayê wa emel nekirin. Îdî Xwe Teala behsa wa dike. Dibê ya Muhammed elem tera ma qey tu ji xwe re namêzênî îlellezîne ûtû nesîben minel kîtabî vanê ku hinekî behrek ji kitêbê payeke kitêbê me daye wan weke Tewratê yud'ewne îlâ kîtabillahî em dibakine wan bê werin wene ba kîtaba Xwedê liyahkume beynehum daqene ev kîtaba Xwedê bibe hekem Em dibakine wan bi heyra werin. Bila kîtab bibe hekem. Summa yetewella ferîqun minhum Qismek ji wa berê xwe jê dizîvirênin û wehum mu'rîzûn bêna wan em qebûl nakin. Naxwa avanê wilo mêze xwe teala behsa wa bine qencî dike. Behsa va Yehûdiya. Naxwe ku em jî misliman em bi heyra ka werin bila ev Quran bibe hekem bila di nava me de hukum bike ez û tu ketine qirka hev de ez û tu pev diçin bila ev Quran mehkeme bê hakim bê anayasa bê qanûn bê li welatê me mislimana dibê na ê na îdî çi çî dî Demê hanî ji Ewropayê qanûnê xwe bênin İstanbul Sözleşmesi layiqliq Demokrasî, komunîzm, sosyalîzm. Partiyê me, cimetê me, dernekê me, weqifê me hemû xwe bi vana digirin.